Helbet ji koma van 926 hezar penaber û awaran ku li Herêma Kurdistanê dimînin, nêzî 700 hezarê ji wana xelkê Neynewa, Diyale, bêguman Salahaddîn, Enbar heta xelkê parêzgeha Bexda jî tê de hene. Bara pitirê ji van nave gerine ser mal û halên xwe ji ber ku li wir ewlehî nîne. Li wir xizmetguzarî nîne, weke pêwîst çavdêriya wan nayête kirin. Di demekê de hikûmeta Iraqê jî kêmterxem e li îdarekirina vê rewşê, bêguman rêkxirawên ser bi Netewên Hevgirtî jî hemû bargiranî li ser milên hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Kewata mêvanekî me hêja ye, Birêz Mihemed Eyad, Rêveberê Koç û Koçberên Iraqê, ew li Hewlêrê niha li stûdiyê digel me ye. Birêz Mihemed, hûn bi xêr hatin. Kewata qeyraneke cidî heye ya mijara awaran, taybetî awarên deverên din yên Iraqê. Gutêrê jî seredana kempan dike. Dîtina te êdî wê wîjdan biheje ku ev aware rêwşênên vegeriyanan bo ser mal û halên wan bihêne cîbicîkirin? شكرا جزيلا. Spas ji bo vê derfetê bi rastî spasiya Kenala Kurdistan 24 dikim ku li ser vê pêşwaziyê di wê rastiyê de li parêzgeha Hewlêrê şeş kampê awareyan hene ku li Xazir sê kamp hene kampa Xazir Hesen Hesen Şam, Hesen Şam du, her wiha kampa Behrikê jî li cem me heye, kampa Herşem jî heye, her wiha kampa Dêbeke jî heye. Ev hemû kamp li sînorê parêzgeha Hewlêrê ne. Ew hejmara wan malbatên ku li vê de li van kampan hene, ew ê ku li parêzgeha Hewlêrê ne, 6699 malbat Iraqî li vê de ne. Piraniya van malbatan li kuy de ne, li xelkê Şingal, Til Efer û her wiha ew gund gundewarê nêzîkî sînorê Sûriyê ku ser bi Til Eferê ve ne, hemû jî ji wan devera ne. Hin hejmareke kêm jî ji Selaheddînê hene. Di rastiyê de ez dikarim bêjim ew ê ku ev malbatên ku li van kampên parêzgeha Hewlêrê hene piraniya wan rastî rewşeke gelekî aboriyê gelekî zehmet de derbas dibin ew jî dibe sedem ku careke din venegerin ser mal û milkên xwe. Ev rewşa aborî hiştiye ku Ev xelkaya venegere, malê wan jî hemû li wan deveran wêran bûne, ji ber vê yekê jî nikarin vegere. Li Şingalê wek hûn dizanin gelek nakokiyên nakokiyên di navbera eşîretan jî de heye, ew yek jî nahêle ku ev penaber vegere, ew aware vegerin ser mal û milkên xwe. Ev problem, ev pirsgirêk her wiha pirsgirêkên din jî hene wekû bêkariyê ku ew gencên li wê de gelekî bêkar in. Evana jî hemû sedem in nahêlin ku xelk vegerin cihê xwe. Xelk dibêjin çi? Dibêjin li wê de kar nîne bi rastî rewşa rewşa jiyanê jî gelekî nexweş li wê de. Beriya du heftiyan jî komîteyek ji Bexdayê hat. Ji bo vê pirsê li gel malbatên li gel malbatên aware civiya taybet li Xazir li Horê Xazir li gel wan gotûbêj kirin ev mijar bi rastî ew komîte hewl da ku hewl da ku sed van sedeman dabeş bike çi sedemên sereke bin çi sedemên lawikî bin jî bi rastî. Mihemed mijara Şingalê. Me bi xwe çendîn bernameyên meydanî di nava kempên Şingalê de kiriye. Mijara Şingalê ji nîzaeke eşayîrî nîne. Mijareke siyasî ya emnî ya geleka tund e li wê deverê. Ew devera wan tûşî guherîna demografî bûye, komeke grûpên çekdar li welatên derdor li xelkê biyanî hatine li wêrê, saytera wan heye, hukmê wan heye li wêrê. Xelk li berhandê naçîte Şingalê ji ber ku rewşa bajarê wan rewşeke neasayî ye. Rojane duhî jî dronên Tirkiyê nîveka Şingalê qesif kiribûn. Kewata di vî çarçovî de xelk dibêjît ku li wêrê komeke grûpên çekdarên Iraqê hene ku derveyî îrada hikûmetê biryarê didin, ev e sebebe xelk navegere. Tu zanî nîzaên eşaîrî li hemû Iraqê hene têne çareserkirin lê ev nîzaeke cidî heta bêguman formeke herêmî jî pê ve diyar e. Rastî qezaya Şingalê bi rastî hêzên ewlekarî yên ku li wê de ew ê ku operasyonên Neynewayê ye ew ê ku li wê de amade ne niha li Şengalê ku li wê de ew pirsgirêkên ewlekariyê niha nîne bi rastî lê. Rast e bombebaranên dronên Tirkiye li wê de berdewam e wek doh jî me bihîst. Rast e pirsgirêkên ewlekarî hene lê pirsgirêka sereke ez dikarim bêjim bi rastî di navbera wan gundan de nakokî hene di navbera wan gundan de ew jî nakokiyên di eşaîrî ne bi rastî hozan in. Beriya çend rojan ji kampa Ced'a ku li Mûsilê gelek malbat vegeriyan Şingalê, hinek ji kampên Duhokê jî vegeriyan Şingalê. Pirsgirêk hene bi cidî lê bi di baweriya min de di baweriya min de û di baweriya siyaseta wezareta me de bi rastî ez dibêjim rewşa Şingalê baş e ana. Nûçegihanê me li wê re heye. Yanî Bi taybetî jî ki armanckirina nava Şingalê ji aliyê Tirkiyê ve berdewam e. Ew dibêjîtin pkk tewacuda wê li nava Şingalê heye, seytara wê heye, ew digel hind aliyên din grûpên çekdarên Iraqê rêkeftina wê heye, tensîqa wê heye, bi awayekî bi vî awayî teamulê dike. Û bi sedan hezar xelkê Şingalê di nava kempan de ne. Ew ê zivrîne ve ti bilên desta derbas nabin. Ew ê zivrîne ve jî hindek têne nava kempan de ji ber ku rewşa emniya wê deverê ne ya baş e. Henî ve heqîqetek e, ve zanyariyên meydanî ne. Di rastiyê de êm ez dikarim bêjim karê min tenê li çarçoveya parêzgeha Hewlêrê de ye lê em li gor wan zanyariyên min hin veger çê dibe yanî ji kampên ji kampên Dihokê yan ji kampên Musulê ji bo ji bo Şingalê bi rastî wezareta me kar dike û hewl dide ku ew ew aware careke din vegerin ser mal û milkê xwe niha de her ew niha jî wezareta me çi terxan kiriye minheyek terxan kiriye ew ê ku vegere ser mal û milkê xwe wê 1.5 milyon 1.5 milyon dînarê Iraqî bidê ji bo ku vegere û wan malê xwe çak bike. 1800 malbat jî ji wê minhê sûdê werdigirin. Helbet di nava kempan de bi sed hezaran xelkê ji bilî Şingalê xelkê deverên din yên Iraqê jî heye. Ew nazevirin tu dibêjî mişkîla betalê heye û xaniyên wan rûxiyane. Lê ew dibêjin mişkîla emnî jî heye. Ew li ser û malên xwe bêguman piştrastî ne ji ber ku li wan deveran komeke grûpên çekdar îdarê dikin ku Ew hest dikin ku jina îstîhadeke ya ya mezhebî li dijî wan bête bikarînan. Kewate di vî çarçovî de barê hikûmeta herêmê jî gelekî giran e. Hikûmeta Iraqê wek ku pêwîst alîkariya hikûmeta herêma Kurdistanê nake û biryar de kem jî bêne girtin. Yanî ev rewşa dê berev kî veçît? Ez di wê baweriyê de me bi rastî pirsgirêk hene lê pirsgirêk nebûyê nebûyê asta ku ku tê gotin bi rastî li wê de li Şingalê ofîsa me heye li wê de minhey darayî ji bo wan tê pêşkêşkirin ev taybet bi şaxê liqê Dihokê ye lê em wekû Şaxê Hewlêrê ne taybet ew kampên ew kampên sînorên parêzgeha Bes em bawetê meydanî rewşê dişopînin. Ji bo di zanyarê min hêjta berfirehtir bin ji ber ku awara bi xwe behsa vê yekê dikin. Perîşan bûne. Çendîn sala di nava van kempan de dijîn. Çarenivîsê wan nediyar e. Bêguman Wezîra Koç û Koçberan jî ku ev xwe jî xelkê Neynawa ye, êkî ji wan kes e ku kes û karên wê jî tûşî derbideriyê bûne gel û dê çi bihête kirin ku aya dê ev kempe hêne girin, hêne girtin? Dê rewşa van awaran çi lê, dê berevkî vegeyt? Ji bo girtina kampan li Herêma Kurdistanê ev pirs bi rastî projeya ku ji aliyê wezareta me hatiye pêşkêşkirin divê em zorê li ti kesî nakin, em zorê li tu malbatekê nakin ku vegerin ser mal û milkê xwe bi zorê, divê ew jî bi heza wan be bi rastî. Ti ti programek ji bo vegera bi zorê nîne di çarçoveya planên wezareta me, Wezareta Koç û Koçberan, divê ew aware bi heza xwe vegerin ser mal û milkên xwe. Rêveberiya kampên ku li çarçove di li Dihokê û Hewlêrê bi hemahengî li gel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku ewana berpirs in di ber rêveberiya van kampan de bi rastî niha programek heye li Hewlêrê li Dihokê em karekî baş dikin ji bo ku ev penaber bi ev aware bi bi heza xwe vegerin bi rastî ji ber ku em zorê li tu malbatan nakin wek hûn dizanin rewşa. ewlekarî li hin ceveran jî ne baş e. Ew aware gelek aware hene yan jî malbat hene divê werin qerebokirin. Ev hemû pirsgirêk jî niha çareserî ji wan re tê kirin. Di dawiyê de jî divê veger bi heza awareyan be. Programek di bi hemahengiya bi hemahengî li gel rêxistinên navdewletî li gel UN heye. Ji bo vê pirsê ew awareyên ku vegerin li ser mal û milkê xwe bi heza xwe helbet ne bi zorê, divê minheyeke darayî ji bo wan were pêşkêşkirin. Wezareta me jî, Wezareta Koç û Koçberan, berî niha jî min got, em piştevaniya vegera van awareyan ya ne bi zorê dikin û em ê jî yekser minheyek 1.5 milyon dînarê Iraqî bidin wan heger Birêz Mihemed Yat Rêveberê Koç û Koçberan li Wezareta Koç û Koçberên Iraqê li Hewlêrê. Şukren. Ya ahlen ve sehlen. Şukran cezîlen.